Temaşevanên Rojava TV. Hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Em bi hêvî ne hûn şad û bextewar bin. Li her derê, li hemû cîhanê, li Kurd û Kurdistanê, li Rojava em we silav dikin û rêz û hurmet ji we re. Em bi hêvî ne hûn li ber ekrana Rojava TV li me temaşe bikin, morala me bilind bikin û em jî bi hêz bin, xwedî li çanda xwe derkevin, ji nifşê tê re pêşkêş bikin û çanda xwe geş bikin û nû bikin. Em dest bi destanên kurdî dikin, hemû tişt di destanên kurdî de tê naskirin. Dîrok, erdnîgarî, taxim û sînor, Gerdif û gerdiş adet û teqalîd, evîna bi rastî. Evîna bi rastî hemû tiştên ji bav û kalan de meyî di dengbêjiyê de tê naskirin. Ji ber vê jî dengbêji li ba me kurda pîroz e, qudsal e û em dixwazin jî car bi car xelek bi xelek destanekê ji we re pêşkêş bikin. A niha jî teşiya dengbêjiyê xeleka 11 ji we re pêşkêş dike destana Tawîr Begê Lawîn. Û mîvanê min jî hatine, ez spasiyê mîvanê xwe jî dikim, ez bi xêratina wan dikim ser sera û ser çava. Hatine bi min re arîkar bin li destanên mey kurdî li dengbêjiyê bav û kalan, li çanda bav û kalan guhdar kin û zanibin û nas bikin, dixwazin êşa xwe bi min re par vekin. Mîvanê min î vê xelekê bi min re amade ye, hazir e, tembûrvan, hunermend Fewazê Çetelê ji Qamişloka Rengîn e, ji Qamişloka Evînê ye. Bi min re arîkar bê, em ê destana Tawîrbegê Lawîn ji we re pêşkêş kin. A niha jî em ê dest bi destana Tawîrbegê Lawîn bikin. Tawîrbegê Lawîn ji Kela Rewandûzê ye, mîrê Kela Rewandûzê ye. Kela Rewandûzê di hêlê başûr de dikeve. Lewen Paşa ji Kela Mêrdînê ye. Navberê Kela Mêrdînê û Kela Rewandûzê şeş roj heye. Lê padişê Kela Mêrdînê padişakî bi dad e, bi edalet e. Hemû gel ji wî hez dike û ciyê rêz û silavê ye. Lê were padişê Kela Mêrdînê kurê xwe tune ne keçikê wî hene. Çar keçik wî hene û hevjîna wî bi hal e bi du cana ye zikê dawiyê ye. De wextê xwe dibe Pîrikê tînin tên sancê tên hevjînê wî zarikî xwe dibe hew jî dibe keç. Padişe û hevjînê xwe ve bi pîrikê re dibêjin tu were surê me razê bi der mexe em ê bêjin kurikî me bûye. Li nav xelk û alemê Li nav civakê em ê bêjin kurikî me bûye. De deng bi der dikeve kurikî padşê bûye. Nav lê dikin lewend. Navî lawika, navî kurika li wa keçikê dikin nav lê dikin lewend. De lewend ji çûkê wê de cilê Lawika cilê kurikan lê dikin ew bi kurika re didê distînê bi wan re lîskê xwe dike bi wan re derê û tê jê re hicrakê jî padişe digirê wê milakî jî tînê xocakî tînê wê bi xwandi didê lewan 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 kurê padişê kela Mêrdînê ye. Wek ser xortava ser kurava nê naskirin. Yanî ana jîrî jê hatiye. Di demek derbas dibe nêzî 20 salî dibe û li xweş bin padişê. Kela Mêrdînê temen didê, berê xwe didê axa gurna kêla kevirî heriya sar koç bar dike xatir dixwazê. Dimrê. Demik derbas dibe vê padişe dimînin de hemû Qadî û miftî ev wezaretin hemû li hev dicivin dibên ka em kê bi padişekin. Bi hev re dibêjin wellahî xêncî kurê padişê lewend tune ye em kesî bi padişekin. Em dixwazin ji wa senseletê bê, ji wa malbetê bê, ji ber gi malek xwedî edaletin e û bi demîr û wijdanê ne û baş li gel li milet bi qayît dibin, hemû ji wan hez dikin, de dibe ka em herin lewend bibînin. Derin ba lewendê, bi lewendê re dibêjin lewend îşte bavê te çû diyarê rehmetê û em hatine te li şûn wî bi padişekin. Ê lewan dibê ez ê bi padişeh bim xem nînê lê hema du xwestek min hene. Zinarekî di kela Mêrdînê de heye bilindbînê wan zinarî su gaz e, su mitir e. Dibê ez dixwazim hûn malekê, xanîkê, qesrekê ji min re li ser wê zinarî bigirin û ê dudowa ez dixwazim 41 keçik min biparêzin. Peyê me bin, leşkerê me bin 41 keçik. Ê dibe em ê xwestekê te bi ci bikin. Jê re xanî digirin qesr û qonaqê bi sere dikin li ser zinarê Kela Mêrdînê û 41 keçika jî jê re tînin ji bo wê biparêzin. Lê Lewend Paşa nav da jîr û jêhatiyê Kela Mêrdînê diparêzê, bajarê Mêrdînê bi tev taxim û sînorê wê edaletê dadê tê de baş dimeşînê kes ji wê nêşê wek tê xwestin dikê. Em ê Lewend Paşa di wir de bêlin berê xwe bidin ser Kela Rewendozê. Kela Rewendozê me got di hêlî başûr de dikeve, başûrî Kurdistanê de. Kela Mêrdînê jî di bakirî Kurdistanê de ye li hember bajarê Amûdê û Dirbasiyê. Lê Tawîr Beg ew jî mîrê Kela Rewendozê ye. Tawîr Beg mîrê Kela Rewendozê ye û him jî mele ye. Meleyê Kela Rewendozê ye, bajarê Rewendozê ye. Tawîr Beg di xewna xwe şeva de lewendê dibîne. Di xew de hev dibînin û bi hev re rûdinin, hezkirinek mezin di navberê wan de tê avakirin, tê çêkirin û ji kasa ji piyala eşq û mehbetê jî vedixin. Bi hevdu re ji piyala eşq û mehbetê vedixin. Tawîr Beg bi sibê ji xew şiyar dibe derê azana sibê bike. Lê hemû mirîdên wî li pê wî limêj dikin. Piştî azanê tê êkê limêjkê di rik'eta dike û çora jî ji bîr dike. Tim lewend di mêjî wî de ye, di serî wî de ye bi lewendê difikire. Murîd jê re dibêjin, Te şoş kir, te di rik'et kirin, te çor ji bîr kir, çi bi serî te hatî, ji me re bêje. Tu ne li hev i, tiştik bi serî te bûye. Dibê wellahî ez nesax im, ez kê berê xwe bidim bajarê Mêrdînê ser hekîm û ser 33 hekîm û necdarê bajarê Mêrdînê. Dibê ka kê ji we bîstî bajarê Mêrdînê li kur e. De jê re xeber didin dibê bajarê Mêrdînê vo hêlî de ê di mezin navsal tên ji wî re dibêjin bajarê Mêrdînê jê re nîşan dikin tê vo hêlî de herê. De were hespê Tewîrbegê Lawîn hespê xwe çapqinî çal. Ene beşik gergînê hişîn e. Kurê behrê ye, derya ye. Hespikî pirrî bi lez û bez e. Qonaxê rojekê di saetekê de tînê. Mesafetê rojekê di saetekê de tînê. Tawîr Beg li hespê xwe siwar dibe, hespî wî bi tek e, ji xêncî wî tune ye, wek wa hespî nîne. Li hespê xwe siwar dibe ji kela Rewendûzê berê xwe dide kela Mêrdînê. Berê xwe dide kela Mêrdînê li vir li wir lê Lewend Paşa zanê Tawîr Begê bi şopa wê keve. Wek Tawîr Begê Lewend di xew de diye, Lewendê jî Tawîr Beg bi wan rengî di xew de diye. Wergot xew de diye û li hêviya Tawîr Begê lawîn e. Hemû leşkerên xwe temî dike, dibêje li ber devî sînor her siwarek wedî Hûn ê dev tê nedin vê pirs û vê bersivê hûn ê hûn ê li ba min ez ê bi wî re biaxifim. Te tawîr tê digê ber kela Mêrdînê bajarê Mêrdînê Li ber sînor jê re dibêjin tu kê kivo herî? Dibê welle ez ne sax im ez derim ser 33 Hekîmê Necdar bajarê Mêrdînê. Ê dibêjê were em ê te bibin bo padişê. Tawîr Begê dibin bo padişê lê Tawîr Beg bi xwe padişê nas nake lewendê nas dike. Bes lewend jî xwekirî mêr xwekirî kur yanî û cilê padişeliqiyê li xwe kiriye. Tawîr Beg wê nas nake gihev lewend e. Lewend bi xêrhatina wî dike Dibêje tu kî ye, tu çi dixwazê, tu hatî welatî me bajarê Mêrdînê. Dibê wellahî ez ne sax im û ez pê xewna xwe şeva ketime. Ez hatime Xewna xwe şeva bi ci bikim. Ez hatime di bajarî Mêrdînê de 33 hekîmê necdar hene. Ez kê wan bibînim. Tawîr Beg dibê bajarî Mêrdînê bajarekî mezin e kevnar e. Serîk heye yek tune ye. Tê de hemû xan û meyxane hene. Tu nizanê devê gedîk û kûşan. Tu li vî bajarî winda bibê kes xwe li te nake xwedan. Were hişe bi mîvanê min be. Ez bawer im ger tu hinda bibê kes xwe li te nake xwedan e. Were hişe bi mîvanê min be. Ez ê li derdî te bibînim çare û derman e. De derbas dibe li qesra pêdişe dimînê padişahî vê re rûniştiye dibê tu dixwazî te xewna xwe şevan bi ci bikê dibê erê dibê xewna te û şevan kî ye dibê wellahî padişan ge ez bêjim Ez ditirsim ya dotmama te derkeve ya xwişka te derkeve û ez ditirsim tu şûrikî li serî mixê histî min bifirînê. Tu min bi sedeqê seriyokê min bikujê. Dibê na ji min re bêje kî xewna te û şevan e. Dibê xewna min û şeva me bi hevdu re kasa eşq û mehbetê vexwar navî xwe lewend e. Dibê te lewend bi çi rengî dî wek wî lewend bi wan rengî dît jê re xeber didê xuya dike. Lewend dibê li vir be derê û dê din lewend cilê podeşeliqiyê ji ser xwe dotînê xwe didê ber çek û xeml û dûzanê çava didê ber kula sibhanê pûr bi ser xwe de ber didê xwe dixemlînê bi xeml û xêza kurmanciyê. Û bi ser Tawîr Begê lawîn de tê. Gavê bi ser tavê Tawîr Begê lawîn de tê, Tawîr Beg radibe ji eşqa re difire, dibe tu xewna min û şevan in. De bi hevdu re didin distînin bi dilikî şa, bi çavekî ziya, bi ken û henek. Demek xweş bi hevdu re diborînin. De were berî li mêjê sibê Tawîr Beg li çapxinî çalî eni beşikî gergîn siwar dibe û ji niva berê xwe dide kela Rewendozê. Her carê tê ba lewendê ê li miyê li mêjê xwe yasîna bike û ê li çavqinî çalî eni beşikî gergîn siwar be û bi lez û bez wî digînê kela Mêrdînê û berî li mêjê sibê berî ozanê sibê wê ji niva vegerê kela Rewendûzê hefkî hespî xwe yî bi liv e û li bez e. De were pîrek kûpiçran pîrek Ger tulê xwe di heft dengiz û deryakê wê bihermînê, xakirî wek ewliya cilê kesk li xwe kirine, bi bajarê Mêrdînê dikeve. Gavê keç û bûkê di bajarê Mêrdînê wê pîrê dibînin, jê re dibêjin pîro kûpiçran nizanin bes hefkî xwe Xwe dayî ber xeml û dûzanê misilmantiyê tirbê eva ji îçi cinetê jî çi bihuştê bi derketiye hemû keç lê tên hev. Dibêjin em porîk ji cilê vê em porîkî biqetînin em her kes bi xwe xînin di hindir malê xwe kin xêr û bereketê werê ji me re Xwedê mirozî me ê bikê. Ê de hew tê porîkî ji cilê wê diqetînê hew porîkî ji cilê wê diqetînê pîr careke se dike li hemil pîrê tên ev di pîrê şilf civlaf dikin cil li pîrê namînin. Radibe xeber dige Lewend Paşa dibê pîrik hona hatiye û hemû keçi bûkê bajarê Mêrdînê lê hatin hev cilê wê tev qetandin û tişt li wê nehiştin. Darin cilekê li pîrê dikin tînin tên pîrê re dibêjin tu kî ye dibê îşte ez ji ehlil îman im ez ji ehlil xêr im û ez hatim va bajarî. Dibê were derdekî min heye Lewend Paşa jê re dibêje. Dibê derdekî min heye çêrokê xwe û Tawîr Begê jê re xeber dide. Dibê ez dixwazim Tawîr Beg li ba min bê li ba min bimînê. Ne rê kela Rewendozê. Tawîr Beg li mê Yasîna li kela Rewendozê dike û tê ba min ber destî sibê berî azanê sibê berî li mêjê sibê xwe digînê kela Rewendozê. Ez dixwazim li bo min bê nerê. Ê govêge lewend vê şûrê dikê peyê xwe û corê xwe hemiyan jî ji hindir bi der dixê. Ji ber kes surê wê nizanibê. Lê hema carîk wê heye yek kono hûrike tûpike xwe dikê Xwe dike bin tawlê li wan guhdar dike, li pîrê û li Lewend Paşa guhdar dike. Ge pîr çi dibêje ew cariya hiltînê. Pîr dibêje pir qolay ye, ez ê bêlim Tawîr Beg li ba te bimînê. Dibê ve carê hase hûnê kêlek cihe di xwayê de bik Di avê xwe de bikelînin û çavqinî çal enibeşî gergîn ji wê de tê bi lez tê re'te helake birçî ye wê werê bi ser wî cehî kevê bixwe û avê jî medinê wê bib hecê bimrê. Tawîr beg wê çaxê wê li vir bimînê. Yani çalî beş Her saetekê mesafê rojekê qonaxê rojekê qutikê dibirê. Ê de ro dibe Lewen Paşa devkûlikê li pîrê diştînê pîrê li erdê dixê dibe ma çolî beşî gergîn ger bimrê Lewen Paşa êkê çawa bikê êkê çi çarê li Tawîr Begê Lawîn bibînê Tawîr Begê Lawî li vir namînê. Ê herê ruhî xwe bi çopqinî çolî beş vo girê doye. De pîr çend zêro didê pîrê û pîrê diqewtînê. Tu were ew coriyê tûpikî ketî bin mosê Ew wa gotinê hiltînê demek derbas nabe Tawîr Begê Lawîn bi kela Mêrdînê dikeve. Bi kela Mêrdînê dikeve de heywanî çapqinî çal ene beşikî gergîn rê de hatî bi lez û bez pir re'ti helake te'ebiyê xişe. De ew cariya vêy Lewend Paşa zanibê derê kêlik cihe di avê xwe de dikelînê, wa cihê tînê bûş pêş hespê dikê û hes birçiya heywanî dixwe. Dixwe û avê jî nadiyê Demek derbas dibe hesp dibhecê dimrê. Gi dimrê şîn vo derê xeberê didê Lewend Paşa dibê were hespê Tawîr Begê Lawîn mir. Em kê çawa bikin? Dibê çawa mir dibê wellahî min cihe kelan di avê xwe de wek pîrê gotî û min dayê. Wey çavê te bircin kêf te re guwe bike te li ser destî xwe vê kara kirî Dibê wela paşa min kir û min xwest ez zana rindîkê bi te bikim, ez orîkarîkê bi te bikim. Lê hew dixwaze xwe bi Lewend Paşa şêrîn bike, xwe di çavê wê ke, xwe dilî wê ke. Ê em ke çawa bikin, lê Tawîr Begê jî hîn haya xwe ji tiştî tune ye, xeberê xwe ji tiştî tune ye. Divê tê herê hespikî wek wo hespî li şûn çapqinî çal ene beşikî gergîn bînê. De derin cîranikê wan heye hespî wî jî wek rengî xwe çalimê xwe wek çapqinî beşî gergîn e. Derim wî re dibêjin ew dibê wele ez hespê xwe nafrûşim, ez derim ji xwe re pê avê tînim, ez pê malê xwe rêva dibim, karekî min heye ez pê dikim, dibê ma hespê te heqê wê çiqas e 50 zêr e aş te re 100 zêr e. Tê hespekî ji wî baştir bikirê û hîn haqa zêr jî ji te re li ber bimînin tê li xwe û zariyê xwe bidê. Hesp tînin tên dikin şûn çavqinî gergîn û berdehê lê siwar dikin. Berdehê çavqinî gergîn li wa hespî siwar dikin. De tawîr begê lawîn ber destî sibê ye. Êkê berê xwe bide kelo rewendûzê. Xotrê xwe ji lewendê dixwaze. Û bi lewendê re dibêje ez jî derim warê xwe kelo rewendûzê. Del hespê xwe sîwar dibê rê do diçe hespî xwe giran e dibê eceb çi bi serî hespî min hatî. Dinya jî şev e tê dernaxe ge hesp ne ê xwe ye hatî guhartin. Rê do derê derê lingo diçerpînê Bi hesp re dibêje çavqinî çal ene beşikî gergîn. Çi bi serî te hatî tu di rûyê ezmê re di rûyê erdê re difirî û tu niha jî nikanê bi gava dê nika bibezê. Tu çi bûye çi bi serî te hatiye? Lê piştî sibe ve tê roj çe dike. Do tê li çopqinî beşî gergîn dinire êkê sekê çik serî hespî xwe hatiye ta sedikê gi qene hespê xwe ye hespê xwî hatî guhartin. Di hevo dibê or bi molo te kevê lewendê te çi bi serê min kir. Ji kerba re ji wecê canî xwe re şûr Şûrê nirizî ji ber novê xwe dikişînê û li zikê hespê dixînê, şûnê cihê gi ko û kês bi derdikevê. Hespê li wir dikujê û berdehê ji ser hespê dotînê û derê. Bi nav bajarê Mêrdînê dikevê. Êkê kuvo vegerê bi meşê qenogînê kelo rewendûzê. Vê re li hev dikevê destî xwe ji dinyê gi dikişînê. Vo berdehê dibê Siltan bazarê êkê bifrûşê. Dibê ji kê re kes dibê em nikanin temenê vo berdehî bidin. Temenekî giran e em nikanin vo berdehî bikirin. Derê rast cîkî tê Nûrî Yahûdî heye. Yahûdî ji berdehê fehm dike, berdehê nas dike gi çi berdeh eva, gi temenê xwe çi ye, qîmetê xwe çi ye. Jê re dibê ez ê ji te bikirim. Dibê tê çi tê bidê? Jê re 143 kîsan dîdinê ser masê. Berê pere di kîsan de bûn. Dibê wella temenê vê hev e. Tawîr Beg dibê ji vê bêtir li ser min sekiniye. Te nîvî temen neda min. Lê dibê hemo ez çi bikim ez mucbir im. Ez vo berdehê bifrûşim. 143 kîsan radike û dere. Hîn ji bajarê Mêrdînê bi derneketî rast ciyekî tê di wa ciyî de tembûran çêdikin. Tembûrcîkî wek mamoste Fewaz tembûra çêdike di bajarê Mêrdînê de navdar e. Her tembûrek ji yekê baştir daliqandiye bi dar xistiye. Tawîr Begê dev ji dev ji îmamliqê berda êkê bi sazbend bê. Ji eşqê lewendê re û ji şewatiyê lewendê re. Xwe li cihê tembûran ba dide û ji xwe re dinirê bi tembûrcî re dibê va tembûrê tewir hêca ev vê baxleme heqî vê temenê vê çiqas e. Tembûrcî jê re dibêje temenê vê 145 kîsin e. Dibê wellahî ez ê 143 kîsan bi te dim û bi ehd û biryarê Xwedê bê, bi ehd û qirarê Xwedê bê kijan roja bê lingî min bi vir kevê ez ê wê di kîsna jî bi te dim. Lê tê vê tembûrê bi min dê. Tembûrcî yekî pir baqil e, zane ye. Li bejnê Tawîrbegê lawîn dinirê dibê dibê el çavê te dinirim ê mêran e. Dibê bejnê te ê siltan û bega ye. Ne ê sazbenda ye. Dibê tembûrê ji dar dîne û lêxîne. Ger te zanî lêxista e kîsekî ji te nabim. Ez kê diyarî bi te dim vo tembûrê. De were Toyrbegê Lawîn cara di xewnê şevo de tembûr bi dest xwe nekiriye. Li tembûrê nedoye. Tembûrê ji dar tînê ser çûg nîvikê xwe berdide erdê û tembûrê dîdinê ser çûgê xwe û va qeydê lewendê lê lewendê lê yarê vê re bi derdikevê. Ê tembûrcî ku cara di heyetî xwe de bi va lêdanê min nedî kes hana bi va rengî va tembûrê lê didê. Te ez birim dinya ku din hanîm got tembûr ji min de diyarî a te û kîsêt xwe jî rake perê xwe jî rake ez qurişkî ji te nabim. Di bajarê Mêrdînê de hîn digere û diftilê. Lewend Paşa se kir Tawîr Begê lawîn çû û venegerî. Radibe dewatikê govendikê li dar dixe çê dike Lewend Paşa. Dibê ez kê çêl rojî çêl şevî li def û zirnêxim, ez kê dewatikê li pêş qesirê xwe çêkim. Li pêş kela Mêrdînê û çiqas sazbend hene bila werin. Saz bikin, strana bêjin û kî bipirsê eva deweta kê ye, ji bo çi ye, serî xwe yê herê, serî xwe yê werê firandin. Nabe kes zanibê ji bo çi ye ev deweta hatî kirin û ev govenda lê dikevê. Te Tawîr Beg Salek û şeş mehe tê çûn. Cil lê parçe bûn, ri dirêj bûn, lawaz bû, zeîf bû, hal di wî de nema. Tawîr Beg xwe li wê govendê digirê û derê. De derê li hêlekî govendê milet geleke baş e. Hin ketine govendê, hin serî govendê dikişînin. Lewend paşa radibe car bi car dikeve serî govendê desmala dihezînê direqisê. Hin rûdinin şên e. Lê ji berê paşta jî dibên gewende kirîf. Li va welatî dibên aşiq, mirtib. Xwe didin hêlekî Germî hovînê agir vêdixînin li ber rûdinin. Tawîr Begê Sekir aşiq kirîfî rûniştine. Tawîr Begê çû xwe tev wan kir. Silavek li wan da tembûra xwe jî vê rê pejmûrda ke kes nizanê kî ye, hal tê de nemayî, ji ser hev ketiye. Dibêje. Ev çi meseleyê dibê aman pirs meke ev dewata kê ye serî te ye herê. Dibê dewateke li dar ketiye va 39 rojin e. Va 39 rojin e ev dewata lê dikevê çel rojî yekê berdewam kê rojê çelî bi dawî dibê. Lê Tawîr Begê xwe li rojê 39 xwe gandî dewatê. Tawîr Beg bi aşiq re dibêje, bi kirîf re dibêje, dibê bila ji kerema te bê. Hemû hin kiyana derfetê, fersendê bi min din, ez jî herim çend istirana bêjim, ji bo Lewend Paşa çend qurişa bi min dê, ez ji xwe re tutîn paket maketê xwe di wî zemanî de ji xwe re bikirim. Dizanî. Ê dibê zirar çi ye? Li vir em ê bi gotin dawî bikin, em ê derbasî stranê bin. Niha em ê derbasî stranê bin. Aman Xwedê tu li banî, tu bi her îşekî zanî. Aman Xwedê tu li banî, tu bi her îşekî zanî. Ma te nika bigota, ma te nika bigota, ma te nika bigota, ma te nika bigota, hevalî ya filanî, hev kesan ya filanî. Tawîr begê lawîne, law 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 lawîne. Şevê li rojê dixîne, rojê li şevê dixîne. Tawîr begê lawîne, law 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 lawîne. Şevê li rojê dixîne, şevê li rojê dixîne. Wîr begê lowî sîwir dibê li çoxtinê çol eni beşikî gergîne Low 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 gergîne. Di xew de dibînê li kela Mêrdînê mûm û fener vê ketinê teq û pencere vebûne Low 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 vebûne. Xwedê çiya û baniya dibînê berf û baranê lê dibarîne Low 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 dibarîne. Ger dilek ne wek çiya bi mij û dîman be nikanê barî eşqê û sewdê rokê û hilîne Low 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 hilîne. Lê lewendê lê yarê lê lewendê lê yarê lê lewendê lê yarê. Lê yarê lê yarê lê lewendê lê yarê lê yarê lê yarê. Te çima peya hiştim li binyana zinarê zinarê li ser kaniya qirarê qirarê. Li şûn çavqinî çal eli beşikî gergî te ji min re girê da bergîrê seqemê mirdarê mirdarê mirdarê. Te cilê yê sîriyê li me kirin te berdehê eli beşikî gergîn li milê min da te gerandim li bajarê Mêrdînê te berê min da Siltan bazarê bazarê. Bo solik û şeş mehene kelo rewendûzê moyî vê mele vê rê ve ber tu çi dikê lê kî borê lê xwîn vexwarê lê yorê lê yorê lê yorê. Lê lewendê te li kursî li kursî li kursî Tu qe ji Xwedê natirsî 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 Tu li sîwarê çapinî çal eni beşikî gergîn li tawîr begê lawîn Tu napirsî, tu napirsî, tu napirsî. Te bi ser ziwê memiko do berdoyî gerdenik ji zêrê xursî. Her roj tu tê dikevê serî govendê destmalê dest xwe dikê dihejînê bi heft destmalo direxsê, direxsê. Lewendê gulo soz bendo. Lo soz bendo. Telwa girî li wa mestî, telwa girî li wa restî. Ji min re bêje ez bi meqama nizanim te vê saza vê qeyda ji kê bîstî ji kê bîstî. Xwedê dînê dînenê mala Tawîr Begê lawîn. Xwedê dînê dînenê mala Tawîr Begê lawîn agir bi dil û cigerê min xistî. Ez kirime ku min kestî ku min kestî. Va salik û şeş mene en zanim bi min re dost e en zanim bi dergistî lo bi dergistî. Lo sozbendo dilî min liyane liyane liyane. Ji kula bi kule ji êşa bi jane. Hele were ji min re bêje wo toyîr begî tu dibê kijane lo kijane kijane. Şaîr begê gulê lewendê ji vê sivê do ji êvara xwedê do îstirana ji te re dibêjim dibêjim. Darî tembûrê bi dest min daye di ber re diçeliqim dihezim dihezim. Di pêş te re derim û têm dibezim dibezim. Wa tawîr begî tu dibê havo bi xudanî dinê ezim lê ezim lê ezim. Oh. Lê lewendê lê dînê, lê lewendê lê dînê. Tawîr beg te dibînê, tawîr beg te dibînê. Lê lewendê lê dînê, lê lewendê lê dînê. Tawîr beg te dibînê, tawîr beg te dibînê. Toşkelo rewendûzê, roşkelo rewendûzê, toşkelo rewendûzê, roşkelo rewendûzê, to tê kelo Mêrdînê, to tê kelo Mêrdînê. Lê lewendê lê yarê, lê lewendê lê yarê. Dev dostê dilî xarê, dev dostê dilî xarê. Lê lewendê lê yarê, lê lewendê lê yarê. Dev dostê dilî xarê, dev dostê dilî xarê. Şerab araq ve xarê, şerab araq ve xarê. Şerab araq ve xarê, şerab araq ve xarê. Têr nebûm ji dîndarê, têr nebûm ji dîndarê. Têr nebûm ji dîndarê, têr nebûm ji dîndarê. Li wê çaxê Lewend Paşa rabû ser xwe Towîr beg heve hejmîrda ke Ser çava ji dest riya û pûr nêxuya ci lê qetîne. Niha tu tawîr bege tu xwe dikê tawîr beg. Bi peyên xwe re bi leşkerê xwe re govayî bibin bi dar vakin evo hatî xwe dikê tawîr beg. Hatî henekê xwe bi min bikê hatî min bixopînê vayî bibin bi dar vekin bidalqînin. Lewend Paşa ez tawîr begim. Salik û şeş meh hene te ez winda kirime. Min ne xwarin, min ne vexwarin. Hal di min de nemayî, ez di kevir û kuçikê çolê vehpekî me, ez tî û birçî mame. Got min bibin, min berberlemîş kin, min di hemamê kin, cilê paqij li min kin, tê wê çaxê zanibê ez tawîr begê lawî me. Ji niva li rêya Darxacê vegerandin, got bibin vî. Berber lemişkin birin bo berber ku rê wî çêkirin. Birin hemamê serî wî şiştin cilê pak li wî kirin û de bi wê ve di hember Lewan Paşa ket. Bi rengekî hat Lewan Paşa lê nirî tirkini bi dil ket. Got hev Toyr Begê lawîne hev xewnê min î şeva ye. Hev hêviya min e. Wê çaxê bezî hevde hembêz kirin. Tiştî veşirtî nema. Di wê demê de hat xuyakirin gi Lewend Paşa keç e, padişê Kela Mêrdînê ye, ne law e, ne kur e. Di wê demê de hat xuyakirin û hevde hembêz kirin û Tawîrbegê Lawîn Lewend Paşa siwar kir û devê xwe da Kela Rewendozê çûn heft rû heft şeva def û dewatê xwe kutan mirazê xwe dîtin gihîştin mirazê xwe û Xwedê me hemiyan jî bi mirazî xwe gînê û em bi mirazî xwe yî tewr mezin gînin û ez spasiyê Mamoste Fewzî Çetelê dikim. Gundê Çetelê li ber Dirbasiyê. Lê hema em bi heme deverê re dibên Qamişlê. Em spasiyê we dikin û ez spasiyê mîvanê xwe jî dikim. Yên bi min re mane heya dawiyê li min guhdar kirin bi dilekî şa û bi çavekî ziya. Û em bi hêvîne her tim jî hûn bi mîvanê me bin, bi mîvanê teşiya dengbêjiyê bin. Temaşevanên beşdar li benda me bin, heya heftê tê bi xelekekî nuh teşiya dengbêjiyê.